Ahmet Yakuş, Roş baş, beyani baş. Ahmet neha Roşa وقت بيجن يا على دغه براسيجي دلي محميه شوتان لي احمد د میوان تجه پسپور اولکاریه کار نظام در حق و بویری دا چیش بنا بيجم تا گودارد که روش باش حسین اکر یعنی ام 16 کارکرین کو ناوچه شیروانا سیت دا کو دبنه هزان دان وان مجبو وان دگریان ل مخابن اگره کو دل مشوتان چا روجبره ل الا دغه ادانه هات او 12 کس مخابن شوات دا جیانه خوجدستا چما د اواهیا دا اگدرته او چما د کارا دا قضا چیده به امجی به میوان خو پسپورین کارن اولهی برز نجاتی گوش میوان می امجی پیرا بنرخینن از بنی بخیر آتن کومجی زانن و من نوا مهکی دا لشیوانه 16 کار کرد لالا دایدی 12 کس جیانا خوش دستا yani seri hem ser adane haberdin yani çima van 12 kez 11 kez keşke xundekar bun çima van insanın biri vasta ko şevat derkete çima nava varga heda derneketin امزی روزباش هم ولاتي أخرى هم أويج مجمع تماشا دكين هم سلاو حرمت كن جوان را بقضا ببلا بشوات جيان دخازن فقط مخابن يعني بقضا ببلا جيان نابه دنیای ده چما وسان نابه ایلو ام دبیجن گریدای یکیتیا ملتان United National Division ilo International Labour Organization İşe karo xabate giş kanunevi tüzikevi vana amade kiriye. Vakta amade kirine dibin kaza belaki jissedi 88 ji kusuri insana dibe. Jissedi 10 ji rewşa xarab dibe. Sedi dozi em dibin kadar kısmet em nikan yani em çar bikinzi ev dido illahi heye. Fakat emeda her iş bi taluki xwe gerek bê nirxandin. Adana Aladağ çima nav yurtê da wisa carkî da şevat hevdû girt yek. Yurt ahşap bû. Texte bû. Van yani dar bû. Vernik lêxistî bû. Binêwî pê texte ew kirin çekiribun. Vakta şevat derket ana her tiş bu kimyevi perde koltuk embejin cek emrumuştunu binevi tahta evi doravi her tiş tevi lambri dibejin lambri çe buye car ki da şevat buye eğer nav avahi da xabatkar zana bibana xabatkar zana zanı davaçiye fakat nav avahi da ki bu zarok ebun zarok hama bi panik xo avetin derva gotine televizyonu yani bihistiye deste xo davejin deri ve nabe eğer ev deri ve bibana embejin merduvana şevati heye merduvana şevati da ve behatın jir kışevi derketin bin avaya bir şevtiya fakat zarok her tiş nizane levra dibejin vakta ki karkar xabatkar perwerdeyi dibinin çanda perwerdeyi vaneyi yeksi şevatı Türkiye'de ben yangın eğitimi ana perwerdeye şevatı vakta nebine şevat vakta yekemin dest peket lüver mamustaki veya zaroki zana ama tupa şevatı vekrana ev betafana fakat zarok nizane usa yani ev kas rezalet ki mezin ev kas facia ki babalat ki mezin pir zora mervte yani dozda hab yazda hab zarok hevdu hamiz kiri bitirs ona şevatı da mana yani xudi merv bistrine yani gerek karkar o xabatkari mer gerek reveberi mer gerek müdürü mer ev tiştek ev avahiye ki de şev radzi illa şev razandın şev razandın beçerdi ve em bejin telefona berike cep telefonu bir prize da şarjı da lüver tişkidi be yek zarok em bejin kahve ki çay ki çekriye je mutfağı da ev da yani şev razanı da taluka daha mezine
roj dibistana da çima avqas nabe roj merve zana hene rêwe berêwan hene müdirêwan hene ew ê tişkî wexta bû zanin ew ê çer bikin ew ê ki şev li wir radizê gerek rêweberê me tedbîrê xwe bi qat bikar bînin. اسمعني جيبو كجي وكا كوتاجي عن زمان جيبو بالشاف مثلا اگر درنج مخانيه دا مالا دا جيبو جي كارا دا بوبلات شينه بلازم ام چي بكن يعني Keko yek tedbir. Mesela ilo dibêje 188 yani hareketi bir insana, hareketi talukê bir insan. Yani insan vakta tedbir bigire, şevat derkevizi, şevat aynı dakikada tefandın. Par Antalya Manavgat'ı da yek lavuk duha brevi o diavi kelaka vidayı Manavgat'ı da derre LPG distine. LPG distine nav LPG hin qadiyayı cağra xuvêdixe. Eta tu tahmin bike keko. Ev diavi duha brevi nav istasyonu da gişşava şevtine. İsal İstanbul Kocaeli'da yek merik diya xudebe nexweşxane İstanbul'e ew zî LPG distîne ji istasyonê derdike ve parî 10-15 deqa derre yani 10-15 metro derre vê dixe cağra xwe ew diya xwe tevçûn. Çima LPG ji hawayê giran e. Wexta hawayê giran binê taxiyê te da zî LPG rûdinê wexta te çaxmakî lê xist cîkî qaçax bi hebe difeteqîne. Ana tu çuqas bizanî çuqas bozanî taluka ew qas kêm dibe. Ez pirsê te bêjim cî şev meriv radizê gerek tedbîrê xwe baş bigirî. Ser tûpê gerek tişkî nemîne. Em bêjin ketil ciyekî av germ dike gerek fîşê de nebîne. Bi spor dibêjin wexta hûn raketin tenê bi kumandayê televizyonê xwe negirin fîşê wê zî bikişînin. Şimdi wexta fîşê de bi taluke dibe ana berf û baran heye rûsk lê dixe ew dixe yani her tişt dibe. Kişê tedbîrê xwe bigirî ew tu rakevî. Em tiştê xweş belkî temaşevanê man ew bikin bêje ew xasî nabe tûpa şewatê mal dabe û meriv perwerdeyî bizane perwerdeyî illahî dibistana da naye keko ana Google heye tu Google'ê de binivîsînî internetê de binivîsînî ez ê mala xwe çawa ji şewatê biparêzim aynı vî ha mala xwe çawa şewatê biparêzim 2002 de qanûnê derketiye ew tu yê bixwînî 10-15 dexe tu yê bixwînî eyn tu wekî pisporkî vanî şap bizanî mal da şewat qeza baybalat bi xanima bi jina daha zêde bikartîn mesela îsal nav Amedê de 4 hevjin wexta pajê xwe paqij kirine û jor de ketine. Berê çima wisa nebû berê avahî bîna duqat bû wexta tu bike destê te dişkê lingê te dişkê ev serê te bişkê ana bînayê 24 qata tu bikevî xelasa te heye. Her tiş perwerdeyiya wî tu kanî tu nizanî lawê xwe re bêje qîza xwe re bêje wexta bêjin xanım wexta qizartme çê dikin em bêjin qalandî çê dikin îsotê qalandî balcanê qalandî îna bike keko berçavkê wî sê kaxidi 3 lîrayê berçavê xwe tu ew ê dî dilopkî rûn ew ê her çavê te ew ê çavê te kor bibe sê ka tu kanî berçavkî bistînî berçavk lepik newsa ew kiriye jor da wexta tu çatiyê şoxalan tişkî hey mesela kemera emniyet piştê xwe girê bidî tu hîn bi şoxlê